Silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz, silav bo bînerê bernamê Morkirin, bînerê kanalê Badînan Sat. Ev e careke dîsa hatime xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Morkirin ku bernamekî taybet bi êziya wê girêdaye. Bînerê ja di vê xelekê de jî dê çend babetên giring ku girêdayî bi rewşa êziyan ve dêne gengeşekirin. Gel mêvanê me ye hêja ew ji kurê mîrê êzidiyan Mîr Tehsîn Beg, Îsmet Tehsîn Beg ku îro mêvanê bernamê Morkirin e. Lê berî biçîne nik mêvanê xwe û dîsan ewan pirsyarên ser baradoxê êzidiyan niha di nav de diboritin, da em hûn gudara vî klîpî bikin û bernameyên werkirin dê berdewam bin. Serê xwe dal ser vê. nakim. Kula ser kula Mam Zekî ji derda mal û gur Zekî. Kula ser kula Mam Zekî ji derda mal û gur Zekî. Li dilê me meherû Silav careke dî bînerê ja bînerê kanalê Badînan Sat bînerê bernamê morkirin. Wekû di pêşê de me dê diyar kirin ku mêvanê vê xelekê kurê mîrê Êzidiyan li Iraqê û cîhanê Ismet Tehsîn Beg e. Ku gencek e ku di van demên nêzîk de keftê di gorepanê de û dîsan jî gelek harîkarî bo Êzidiyan kirîne û piştevaniyeke mezin jî lê tê kirin ji aliyê gencan ve. Bo bitir pêzayîna li ser baredoxê Êzidiyan niha ku Êzî beriv kove çine dîsan jî gelek babetên girêdayî em dê bi van pirsyara û çend pirsyar dî jî ji mêvanê xwe hêja keyn mêvan Mîr Ismet Tehsîn Beg. Kak Ismet bêjîn tu bi xêr hatî bo bernameyê morkirin û gelek spas ku ev derfeta ji te daye me û te wextê xwe terxan kirî bo me ku îro ke bûye mêvanê bernamecê morkirin. Sax û silamet bî ez bi xêr hatina we dikim pêşiyê de bo vî cihê pîroz û gelek bi xêr hate ser çavê. Mîr heke em ji wê pirsyarê dest pê bikin bêjîn niha teqrîben bitir ji çar sala borîn ser wî jenosayda Êzidiyan li Şingarê. Dîtina te tu ev baredoxê niha yê Êziyan berev ko ve çite? Aya berev başiyê ve çite, berev xerabûnê ve çite yan jî berev hêdî hêdî berev çêbûnê ve çite? Yanî ne wî bêjîn dirêjî ku baş dibite. Spas. Bi rastî jî gelekî belkî ez ne siyasetmedar im jî bes wekû zanîna min û ev çar salê em tê re borîn heqîqeten Êzidî wekû jiyana wan û van çar sala zerba bi Êzidiya keftiye zerba geleke qewet bû em gelek îşan dîn. Te dît bi çavê xwe meselen namûs nema, erdê me çû, piçûk mirin filan hemû tişt me bi çavê xwe dît. Bes dîsa ez zivir min dibêjim eve lebêt mezin in yê siyasî ne, yê duwelî ne, yê teqlîmî ne. Êzîdî cografiyê ne di wê der de bûn bû qedera me Êzîdiyê Şingalê. Belê a. Belê yanî gelek cara Êzidî dibêjin ew firmanê bi serê me de hatîn em hinde jê ew nebûyne lê bes birina kiç ku jina yanî gelek tesîreke mezin bêjin Êzî me ketiye. Yanî heke gelek cara dibêjin zelam hatibane kuştin, hatibane zelam birbane yan jî warê wan şewitandibane, xiraz wan birbane ew ne bi xemê bûn. Lê xema hera mezin ya wan ew kiç û jin û zarok in. Rast bêjî. Bi rastî Êzidî însanekî misalim e û Êzidiya em spasiya bavbapîrê xwe kirîn hinde sal û bedîla em hêlayn em Êzidiyatiya xwe nasîn heta vî wextî ne firmane ku du sê û çar dinya hemû dizanin bi tişt heftî firmanî wate ser vî miletî û bav û bapîrê me tehemila we kuştinê kirin bes dîsa xeberê te ye. Mesela namûsê meseleke geleke mezin e lê ne bes li Êzdiya tenê, Şerqil Ewsat hemûyê kes teqebula destdirêjiye ser jinekê tu bikey û bêexlaq bî û bêşeref bî li nik me tiştekî ew e bes vê ca pa ew desthilat in çi destî dî çi me destî me de nîne tiştekî. Belê Mîr, gelek cara behsa wê çendê nuhê tê te kirin ku lêk nêzîkbûneke Êzidiyan digel Erebê Şingalê An ku misalehek bite çêkirin. Heta çi radeyê hûn gel wê çendê ne ku erê dem hatiye ku misalehek çêbitin yan jî we hindek bêjin merc heyne yan ku şirût heyne bo wê misalehê. Bi rastî ez xwe ez ne ez kurê mîrî me belkî bi çekê pisyara te ji cê min meztir bit. Bes wekû ke kurê mîrî ez bêjim hêj ne wext e yanî hêj ne wext e. Zirûfêt am Iraqê siyasîye ne dirust in. Yanî Şingale birîndar e, te dît. Şingal hêj meqabirêt me divekirî ne, hestiyê wan li erdê ne. Em herro dikeyne hawar cînosayd û me cînosayd û mecmûekê beyn wan hestiya ji erdê re bikeyn, bikeyne gor kesik me ve nayête. Ji nû paş yê ber çavê me kî jê di me birîn, bên li hindeke ew jî gelek tiştekî ne cihê xwe de ye. Belê te behsa gore bi kom kirin yanî ew serkê dikevin kiroka û hêstîkê wan êzdiyan bêne parastin yanî ku bêne gor kirin pirê û rismên êzidiya ev ser pişta kê no kî bi vê biketin harîkarî êzdiya biketin da bixarin me hêstîkê xwe rakin yanî. Belê. Hikûmet e, munazamatên, dewlet çawa yanî? Heke tu biçî heqîqetê Hestiyê dikê bin, bes diyar e miheqik li dinyayê de nîne weko êzidî, diyar e xûnameya helal e. Yanî însaniyen ev e çar sal e hestiyê piçûk û jin û zelam e li wan dera tavêtî ser însaniyetê hemûyê dikevit. Ser însaniyetê hemûyê dikevit biçin xizmeta wan hestiya bikin. Ser dewleta dikevit, ser dewleta Iraqê dikevit. Mane Şingalê Iraq dibê Şingal tabiî min e. Dê baş e mane bila biçe tu wan eleqel xizmeteke besît bo me biket. Gora cî biket û em ji da ji vê derê biçîn. Tu qûsêt me yê dînî ve tên eleqel çekê dilê me nerm. Ama ev çê. Mîr gelek cara her disa behsa misalehê wan tê dikirin. Mesela sibay misaleha hate kirin. Bijîn Mîr Tahsîn Beg gel Êzidiyan rûnişt û gel Maznêt Ereba ew ê derkê da rûniştin. Êzidiyan hindek şurût heyne ku bo wê çendê ku misaleheke durist bide çêkirin ku careke dî ew cînarê wanê Ereb nebine egerê wê çendê ku fermana kirî bi serê êzidiyan bînin yan dest dirêjiyekê serê êzidiyan bikin. Hindek şurût tiştek heye wa. Ciwan e. Nuqtek jî ez bar dikim gelek bi zehmet e mîr li gel wan rûnit. Babê min e mîr ez tibetê wî baş dizanim. Û esasen me çû edawet li gel kesî nîne heta min misalehê bigerîn. Êzidî miletekî qanûnî ye. Hiş qanûnê diket. Êzidî miletekî feqîr e î bê desthilat e. Ev mîr ve jî mîr dengê Êzidiyê dixwe mîr e û meclis ruhanî ye û ciwamêr in û yê li derveyî welat hemû dengê xwe digehîne dinyaya xirekê û caliya me ya li Ewropa û ya li Amerîka li her dergê wê dikeyîne hawara me hemû ji berekî ve. Me çû dawa û teleb li gel erebî nîne erebê tên xweş mirov in jî ereb. Em hemû dijminê wê tenzîmê ne ew tenzîma nav DAIŞ. Me şikayeta xwe wa kirî qanûnî ye li dewleta û li dinyayê û xire kir. Belê weke tu dibêjî me tenku bi zivirna Şingal ew ser hikûmetê dikevit. Bila Şingalî jî em xwe xwe aciz nakeyn. Ji ber çi? Êk jî ne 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 ser me dikevit. Ne me qeweta wan heye heke eşîre eşîre bên. Bes ya duwê nuqteke muhim we heye. Ew yê yê ereb min got te yê dixweş mirovê di nav wan de heyn. Ev e çar sal e belkî gelek ciwamêr belkî daxilî Iraqê de bûn belkî wê derkeftin şikiş Iraqê. Di sala me gel hebûye ciwamêra. Xizmetek jî bo me kirin. Em ê diqarîn bêjîn. Ne xizmeteke gelek bes hin cîwan pê çêbûyî. Em ereba hemû hesab nakin da ciwamêra. Na. Belkî gelek ereba herîkerê êziya kiribû. Akîd, akîd. Wa hey. Ne bi nisbeta ew hin cîwan pê çêbû em zanîn çawa ye. Bes ya duwê paşa hikûmet wa hey ew erebê bêt menakê li gel DAIŞ'e navê wan nikwanî nivîsiye. Yani bêtin yani wa ew mutalaba kirî bêjîn ku ew kesanên destê wan gel DAIŞ divêt bine mehkemê dadgeh kirin û ço muzayede nayene kirin ser vê çendê musalehe li gel wan jî nayete kirin wek hûn dibêjin. Kaka Ekrem tiştek wê hêlinek me eşaîrî ye. Êkî ereb anê yekî kurd ciwamêr cînarêt me hadiseke timbêlê çêbit. Baweriya te ji Xwedê bêt negeşte hedê mirinê jî. Yanî bi erebî dibêne cruh yanî yê besît têne di mala mîrî de ew mala yê te'de kirîn ku li timbêla vî girtî. Mîr em ber wet hazirîn filan û bêvan û keza û me jî şurûtê xwe wan li gelêk heyn em musaedeyê ku dikin cana. Yekî ja min birî û namûsa min birî û piçûkê min fetisî ji têna û serê mamê min birî ez dê çi yanî ez dê çi ez dê çawa misalehê li çi bikim. Baş e vê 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 çendê û daxwazî hikûmetê çi biket bo ye baş e? Hikûmeta Iraqê yan jî hikûmetê dibêjin nîvdewletî yani çi biket bo wan kesan ê? Em dibînin gelek cara dibêjin ew ê gel DAIŞ, ew ê destê wan gel DAIŞ hey, ew ê dest xwe dirêjî gel êziya kirîn, ew ê milk û malê êziyan talan kirî. Yani dibêjin yanê li Kurdistanê yan meselê li Tirkiye yan li zivirna Şingarê yani bê çi bikin ya baş e kad van bide girtin. Hindek hindek kaka kira min efû hinek rastî jî ez mulaheza dikim wezع am wekû ne gelekî safî ye siyasiyen tezexum li hindek tişta tête çêkirin. Çar cihêlekî dixwin germ an medfû ji derekê filan dibêjin Kurdistanê de ev tişta arî an siha heqîqeten. Û yê hey me. Û Êzîdiya hemû a, telebe hemû Êzîdiya û ewraqê xwe wê digihayne UN ê, Umem Mutehîde û her derekê bên û ew bêne muhakemekirin. Ne çû misalehe li gel wan şexsa heye û ne çû mizayede heye. Ewaîlê şehîda me wê heye, mîr me wê heye, babê şêx wê heye, meclis ruhanî me wa heye, şervanê çiyayê Şingalê me wê heye, reîset eşîra me wê heye. Hemû muttefiq in vê. Feqîr û mîr, belingaz û meclis ruhanî hemû em ê muttefiqî ser êk axivnê. Em êzidî, em ê dibêjine te, em miletekî misalim î. Me şerê kesî nevêt, me xêr bo dinyayê xirê divêt. Gelek cayê recil dînê me dibêjin em duayê bo dinyayê xirê dikin, taliyê bi xwe jî dikin. Em heqîqet jî tosayne lê ne mena wê ye êkî bêt kîja min bet, xwişka min birî û kîşmama min birî ez tenazilê serê xwe. Û thumma thaniyen ez ne mirovekî idwanî me biçim xedara şi ez ne ew mirove me. Qanûn, qanûn mecrayê xwe bisin bes qanûn. Xwedê êk serî ya duwê em teleb dikin ji hemû dinyayê Umem Mutehîde qanûn çi bêt. Belê Mîr diyar te ji gudarê kirî ku li van çend rojê di borî de dîsan jî her qerebalaxeke şê ku nerazîbûnek li nikêziya çêbû bijîn Facebookê înternetê wan de hatina erebên golat şingarê bû şingarê hatina wan çawa dibînin yanî di vî demî de ku hêşt Êzidiyê ya herêkê di kampa de Êzidî hêşt sê nêzîkî 3000 keç û jinayê mayîn destê DAIŞ de. Belê. Yani di vî demî de hatina wan çawa dibînin? Nokî berî niha jî min gote te kaka Ekrem min gote te hatina wan nehatina ke cihê xwe de bi rastî. Ya duyê bes ez ba ez bo birayê xwe yê te Êzidî jî dibêjim bila yanî wî eb'î wî wê aciziyê ser xwe zêde nekin. Dîsa em dibêjin atiqid kevte ser hikûmeta merkezî ewil wê dere desthilata cêşê wan bû Heşd Şe'bî ku hate bi dest xwe te dît em Şingalê du saeteka dûr î. Berî li Êzîdiya bin me derbeke qasî xwar rastî wekû Êzîdî bes dewletê me bivêt nevêt em cana em dixuşiyê ne di siyasetê de. Dewlet hema pêk hatiye bi Şîa wan zerereke mezin a Şîa jî kirî. Ekîd navê wan nik Şîa jî dinivîsîne. Ew ne ji ber min di heqê xwe bisîn cwamîr ew dê heqê xwe jê stînin. Fa ez dibînim êzidiyê di ma û yê şervan û bêhna fira bijinê çêtir e. Ya tu nabînî ev beşek wekî bijin ne wekî xeteyek ku divên nabdê êziyan bizanin an êzî axivnekê bikin şerekê bikin da ku ew cînosayda bi ser êziyan de hatî bilek bizibirte ser êzidiyan. Ku divên êziyan şûna bikine dijmin, bikine tawanbar, bikine mucrim yanî divên êzî herekekê bikin. Da ku nîv nav dewleta şik navê êziya şikê kêm bikin û ew bikin bêjin birine aha vê êziyê birine çawa şerê me dikin. Tu nabînî beş xetekeş alî wan ve ku divêne êziya tehrikekê bikin wan aciz kin an tiştekî li wan bikin. Xwedê du nuqte ne kaka ke min di vê de axivina te geleke ciwan bû bi rastî ez gel te ewafiq re'y wekî gotî heqîqeten min nevêt êzidî germ bit ceraîmêt wan kirîn êzidî xûna yê germ bit biçit şerekî bike tiştekî bike miqabilî micrimî bit. Êzdî î paqij e, destê tu paqij in, bila destê tu wekî wî mucrimî pîs nebin. Bes ez li menzûrekî dî jî dinêrim ne ku meselen wan divê te meselen herêk bizivirte ser cê xwe û heyatê berdewam ken û hey ken yanî ez bizabit nizanim bes pas rayê te jî baş e cê xwe. Baş e bi dîtina te mîr heka sibey êzî ji zivirîn û ew ji zivirîn. Tu nabînî meşakila dê meşakil dê di nav wan de çêbin bêjîn. Hebûna wan meşakila kî sebeb e hingî? Yanî hikûmet e yan jî munezemat in çi ne? Yanî boçî dê holê kin ku ew bi zivirnê. Xwedê neket. Xwedê neket tiştê mesela niho tu dibêjî ku zivirin û ew kin. Û dîsa min îşaret pê da min gote te heke bi zivirin ne hemû ereb DAIŞ in. Na. DAIŞ ji Efxanistan hatin, DAIŞ ji Şîşan hatîne, DAIŞ ji Sînê tatîn, DAIŞ ji Elmanya û Fransa ji wê tatîn. Ne hemû ereb in. Erebê ê harîkar navê wan li dewletê ê nivîsiya. Yê harîkar bi tu yê di mala xwe de hewandî û yê pêl namûsa xelkê kirî û tehdel xelkê kirî. Berî hatiye min wê hatiye wan. Berî Şingalê Misir Mûsil westandî. Îzen ew dê heqê xwe jî girit ser dewletê dikevit, dewleta Iraqê. Belê Mîr tu çikey nêzîkî wan exbarê dibêjîn Şingalê ka çi Şingalê bitin tu ji mutabiê dikey rojane bi dîtina te niho Şingal wez'ê çawa ye? Wez'ê Şingalê tebîen wekî wez'ê Kurdistan elhemdullah niho new aramiyek têda ye. Hezar car elhemdullah em em ji Xwedê dixwazîn Iraq hemû hosa lê bêt. Em duaçî ne nik Rebbê xwe û li vê ciyê pîroz jî bo hemû Iraqê û. Rehmek kefte vê erdê beşer pê ve bijît wekû berê herêk bi zivirte ser karê xwe û filan bêvan. Ya Şingal jî wekî yanî wekî Mûsil e û wekî her derê ye. Walla me divêt Êzîdiyê me xwe bi sitirîn vê fetrê wekî suala te ya berî hingî te got ne ku wan yanî rakin û xelatiyê bikin. Me nevê te bû. Ema wekî dî Şingal seheka vebûya pênc şeş layanê siyasî wê têda şer. Mîr gelek car bêjin no Şingal bû cihê tesfiyet hesabat yanî tesfiyet hesabatê ehzabayê Pêşmerge bi cêş bitin heyet hikûmetê hikûmeta Kurdistanê bi tê Iraqê bit yani gelek dibêjin ku ew şingar û bê cihê tesfiyet hesabat. Hebûna tesfiyet hesabat vê mintaqê de ne zerareke mezin e bo Êzidiyan. Bê tu dibêjî tesfiyet hesabat em xwe rastî da bidibêjin bila em ê dûrîn vê mintiqê bes wextê derekê dibite şer û dibêjin me te şeş heft layanê siyasî herêkê fikrek we hey qetî cûz tesfiye carna hebit nebit em jê dûrîn em nizanîn. Belê. Mîr gelek cara jî behsa wê çendê tê kirin ku rêya Şingarê nehatiye vekirin heta niha. Hûn wekû bijîn bine mala mîrî, mala mîrî gel layênê hikûmetê çî Kurdistanê çî Iraqê bo vekirina rêya Şingarê û çî pênka fabêtiye. Xwedê sihê le bête vekirin. Xelkekî me bizibirtin Şingarê serdana gorê xwe biketin, serdana malê xwe biketin. Girtina wê ez bawer dikim yanî yê siyasî ye, meseleke iqtisadî ye tê de bizebt yanî ne mesela astengeke bêhname tanke di beyna me û miletê me ez bawer dikim yanî. Belê Mîr, hûn wekû binemala Mîra wek elaqat li gel gelek kesan wê heyîn, gel şêxê erebeyê heyîn, yê şêxê bêjîn mezin Kurda wê heyîn, çi li Iraqê be çi li dervê Iraqê jî be tu elaqat berfira wê heyîn wekû mala Mîrî. Li vê dawiyê de eleqetê we li gel bijîn Erebe li Mûsil çawa bûn yanî taybet ji bo rizgarkirina wan keç û jina destê DAIŞ de. Belê. Xwedê hewa Eleqatê we mabûn nemabûn yanî piştî vê cinosaydê? Wela eksî ekseriyeta Ereba man ciwamêr man tewasila me li gel hebû wan jî wekû qeweta xwe texsîr nekir me daxwazî jê kir kîj û xwişkêd me û Zarok û piçûk wan çendî bikarin harîkar bin. Bi rastî belkî heştî sedê jî ciwamêr mabûn, 20 sedê xelbê wan çowekî gotî geştine wan bêexlaq e. Bes yê ekseriyet mabûn û harîkarî kirin. Yanî bi rastî harîkariya me kirin bes pa niqam bêjim ne bi mistewa metlûb bes yanî belkî wan bitin neqarî. Yanî Wekî astengî bo wan jî hebûn yanî tirsek tiştek bi dilê wan de şebitin. Belê Mîr eka bê berî çend rojek ez bêm heyama ku wisa parêzgarê Mûsil seredana we kir. Belê. Bo seredana şêxan kir li gel te û bijîn wekû nûnerê mîrî û dîsan babê şêx rûniştine ku encam da. Li wê rûniştinê we behsa çi kir eka bo me? Ha xweş e. Ew berî fetrek bû bi rastî berî dîsa berî sê heyva bû. Têlefon bo min hat ji cenabê mihafizê Mûsil teqrîben nîvro bû gote min ê mêvanê te ne min got ehlen we sehlen stad erebî te dî daxivî etmenna tkûn mewcûd el asr û min gotê bo firavînê bo çi tu nehatî û ew got xweda ma çayek didin gote min got çû tiştî dî negota min got got etmenna yekûn babê şêx mewcûd got min divêt erebî got yanî babê şêx jî hazir bit min gotê ser çava Min got bi xêr bên. Wala piştî telefon da min got nayib mihafizî Êzidî ye ne miawinê wî kak Elî Emer. Min got ê çend in ne çend in got nêzîka hinda timbêlan wan. Ne wextê firavînê bû min got ê baş in bi xêr bên ser çavan. Hatin sitfe min rastî min got ew e û taqimê xwe ye kewadirê twî ne yanî meselen yê di mihafazeyê de. Min dît hindekî di erebê li gel xaçî û filan bê filan. Pa nik me Êzidiya jî û nik her Pêşwaziya mêvana pêşwaziya mêvana daxilî malê bû. Dijminê mirovî ketin mala mirovî de xilas dexîl e. Ez xwe min nenasî. Lê ne hemû ew bûn jî mesela mecmûek bû kurê Şêxê Şemer bo kirîvê me ye. Me kirîvanî belkî ji mêj e li gel wan hey û gelek şiyûxê dî jî mewcûd bûn. Rûniştin wela min got gelek bi xêr hatin ser çava. Hedîs ew bû me sohbet kir û me axivîn. Mihafizê got Ma destê xwe şer di got ve filan û ve filan û hindek eşaîrê di Mûsil bûn min got ser çava xêr û silamet. Got wî dibêjin em jî dihazirîn bo misalihê û nizame çi. Min gotê bo çî qay ew ciwamêra me edawet li gel wan heye. Got va ev mewzûê çêbûyî piştî 38 û Şingalê û wan. Min gotê heke ew li xwe bişikin ciwamêra wê di malê de ji ser sera û ser çava tişt yanî gotî mal mala wan e bes heke li xwe bişikin heke wan dûrî wan xeletiya kiriye hema bila bêjin ema mesela musalihe dîsa wekî berî biçekim bo te gotê min gotê musaliha me li gel nî gel kesê nîne. Çengû min me dijmiyatî li gel çu eşîra wan nîne. Ema hindek cara dibêjin eşîre ew wextê carna êzdiyê me dibêjin mesela eşîra filanê ew yanî mana yê digeşine DAIŞ ekseriyet bi rastî min nevê ez hizbî mustelehîş nakim bêjin yê mitêwtî na mitêwtî belkî ekseriyeta mitêwta ketine dê ne mana mitêwtî hemû belkî hindek ciwamêr tê de bûn a meselen cihêş ne hemû an xatûnî ne hemû Til'ferî ne hemû belkî hindeka ciwamêr tesmiya nik min e ciwan e ew yê geştiye DAIŞ. Em ji Xwedê dixwazîn û me teleba qanûnî wa kirî heqê me bê destandin. Ê ji DAIŞ me çu îlaqe şê dî nîne ciwamêr. Ciwamêrê tê de û xirab. Vêca ez bêjim min têwtiye ev ey xatûnî ye nik min ne zarûrî ye. Nik min kî geştiye DAIŞ e. Nav em ê deyn. Ew bête muhasebe kirin. Bizabit û cêşik muxaberatê wî hebûn Mûsil xireka ew ê wereqa û nisxa wê dine wan. Belê di wê rûniştinê de bêjin gel yanî çî xalên giring wekû êzdî we dane muhafizê yanî bêjin çî bête kirin bo êzdiya we tiştek behs kir behs nekir hingî. Her nefsa vê axiftinê min gotê stad min gotê wela em me çû edawet li gel van ciwamêranî ne û gelek xêr bên ser çava. Tişt me heyî gote min ê got Emîr dilê xwe xweş ken il ewê û tiştê ço û ço ez jî kenîm rastî keniyeke ho ye ye bi qehr ba bêşek ji ciwamê rûştî bû bi rexme ba min hafizê nîveka min ê de min gotê wela heke tu hatbaye û hadeteke besît çêba belkî ev wacibê te reh bûn bes min gotê kî ji xwişkê me hêşe di destê wan de tu yê vî şwelî hate nik ma min got ez nizame tu bêjî û dî tu yê wan bitir te hemit key tu vanê şiyûxa û min gotê Me çû li gel kesî nîne, yê me li gel hey DAIŞ e. Gopa DAIŞ wextê ev xerbete çêkirî tenzîmeke mezin e û tenzîmeke duwelî ye û min got erê ser çava. Min got şikiyata me jî meş Iraqê we dest pê kirî û heta geşte dewleta Iraqê. Şikiyata me jî bû tiştekî duwelî. Belê. Mîr me raporteke ew jî bînî û piştî em bizivînin nifte. Belê bînerê ja niha jî dam li vê raportê birênîn û berdewamê morkirin dê berdewam bin. Belê. Bi rastî taybetî serkirdatiya Êzidiya ku nekariye bandora xwe li ser pirsên siyasî bike. Di rast de ji bilî ku civata ruhanî û serkirdatiya Êzidiyan bi civateke yekkomelatî bin belê dikarin bandora xwe li ser siyasetê jî bikin. Di van çar salê di borî de ne bi tenê nekarîne belku hewl jî nedayîne. Hewlê di wan jî heger kiribin jî di gelek gelek zeîf bûyne. Yanî tu dibînî di van bûyerê dûmahîkê de ne civata ruhanî û ne serkirdatiya Êzdiya hemû jî nekariye bandora xwe ser hikûmeta Iraqê û fişareke ser hikûmeta Kurdistanî jî biket ku bi tenê rêkekê vekin. Ev e jî bûye cihê rexneyê ne ku bi tenê kesatiyek yan jî wek hemû kesatiyên Êzdiya jî Nekarîne bandorekê li ser serkirdatiya siyasî ya Kurdistanê û Iraqê bikin. Bi taybetî em bêjîn piştî fermana Şingalê pêtivî bû ser civata ruhanî kesanên em bêjîn yên xudan deselat êzdiyatiyê de bitir yek û du bigirin êk rêz bin ka daxwaza mafê êzdiya bikin çi li netewên êkgirtî li hikûmeta Iraqê li hikûmeta herêmê Lê mixabin ev êkgirtine di nav êzidiya de ye kêm a. Lewa heta niho em bêjîn daxwazêt êzidiya bi duristî negehtîne ciyên şolejê. Yanî herêk belkî her hindek daxwazî bi şiklekî digehne em bêjîn çî UN be, çî Bexda be, çî hikûmeta Herêma Kurdistanê be. Li vê taliyê jî ku wekî em nêzîkî vî babetî û me dîvçon kirî ew bo kota êzidiya li Parlemanê Kurdistanê yek ji wan nimûne bû. Her çenda Êzidiya em bêjîn pêtivî bû ku Kurdistanê, Parlemanê Kurdistanê kota bo Êzidiya dabîn ket lê hinek jê eger wê çendê Êzidî bi xwe bi xwe bûn ku dereng daxwaz kirin. Yanî eve jî êkî ji wan eger e Êzidî bi tiriyan net êk girtîne çî civata ruhanî bi çî ev kesanên cihên şol jê di nav Êzidiya de. Piştî wan çar salê borîn wan bi tirşî çar sale ser cînosaydkirina Êzidiyan borîn. Kî herî karê we diketin? Yanî hûn. Elaqetê xwe bo rizgirkirina wan kiça yan jî hindek kes heyne harîkariya wan bikin. Yên ku ne bêjin ne êzdî yan bêjin ew erebê Mûsil da me yin. Harîkariya wan bikin ji bo rizgarkirina wan keç û jina. Belê. Tedvîd tedîd pêşiyê de birayê min Hazim Bek li gel Meclisa Ruhanî, Meclisa Ruhanî hemû li gel xwe birin ço ewilî di pêşê de ço nik pênc konsuliyê dî jî yê Ewropî jî dergeh bo re vebûn. Ji der têlefonê di bo eşaîra wan hatine kirin. Mekteba mextûfata jî dana, belkî tu dizanî. Seyda Hisên û ew ew dikin Xwedê ji wan razî wan jî texsîr nekiriye hincî qeweta xwe. Wekî dî jî me bi îlaqatê dixwe li gel hindeka û Kak Hisên û wan di rêya xwe de em bi kurdî dibêjîn rêber yanî çind bibînin û filan bin ew ereb ji wî alî ve misaedê dikin vî alî Dirava êk de te yekî heta digeştê. Rêt qeçexî heta qeç. Belê. Mêr piştî rizgarkirina wan keç û jinan gelek cara behsê te kirin ku Êzdiyan fetwek daye ku ew keç û jinê zarokê bêne rizgarkirin ser bilindî bêne malê xwe. Lê gelek caran jî behsa wê çendê dide kirin ku metirsiyekê li keçika çêdikin ew keç û jinê zarokê têne rizgarkirin ku DAIŞ bitin an ew malên nik wan de Ereb bin kaçîne metirsê gelek wan çê dikin ku dibêjin wan heke hûn geştine nav Êzîdiya geştine nav kes karê xwe dêne kuştin. Wekû bo ne Malemîra bêjin wekî Malemîra wekû mîrî bêjin fetwek dabûn ser wê çendê. Ku her kesî kî bêtin ser bilindî dêtin û çê bi rê û resmê ayînî jî gelek car vegerin. Dînê me de ew kelîmet fetwa ew ya birayet me bisilman e. El nikma qerar yanî biryar. Biryar biryara mîrî ye. Ez î mewcûd bûm roja rojê di pêşiyê de bû. Têlefon ji nik mîrî hat. Ez bawer dikim gel babê şêx û wan got min biryar da ew kî ji xwişkê di me wextê zivirin hemû di helal in û bi xêr bên û ser çava û harîkar bin ewilî bene lalişê jî bi hilhilandin û Mecmueke ji nav wan çend ku tu dizanî hala nefsî jî meselen fetrekê di nav wan de bi tu bête vê derê jî hala wê ya nefsî yanî harî bikin û elhemdulillah ji Xwedê ev e gelek înan jî û hatin bi serbilindî yanî û geleka jê elhemdulillah zewicîn bi xwe wekû biryarê Baş wekû Mala Mîre wekû Babê Şêx wekû civata ruhanî çawa pêşwazîya wan dikin hûn? Ha. Min gote te biryar biryara mîrî ye. Mîrî gote babê şêx û meclisê got min biryar da. Xireka got belê tebiq bû. Babê şêx û meclisa ruhanî endamên meclisa ruhanî te dizanî babê şêx e mezinê qewala ye pêşîmam e û şêxê wezîr e. Her çare teban li ser wan tenfîz e. Got biryar biryara mîrî ye qebûl me qebûl kir. Bi rastî jî dewrekî gelekî baş hemû hebû. Û bi tirş hemûa jî Babê Şêx. Babê Şêx niqarim bêjime te fealtir e we înema Babê Şêx belkî li meclisê piştî mîrî ji rical dîna bi heybettir e bi ewtir e yanî me ez û ew gelek yanî me pêşwazî dikir ji bo dilê wan kîşka bo Babê Şêx gelek murtehid bû. Wextê zivirîn wî dua lê dikir. Ji wextê tu wekû kurê mala mîra dê hatê pêşiyayî wekû bavê şêx wextê kesanekî yanî gelek ew şingî dilfirat bûn çê bi bêhna bi dilfirat bû yanî ew metirsiye nedima dilê wan de. Ekîd ekîd wan berî hingî digota wan haleka hosa ya û kurê mîrî wê li ziyaret me bi xwe pêşwaziya geleka kiriye. Geleka hincî keyfayet hat wextê nehatine laliş bi heqîqeten jî Ji keyfa de em bi erebî dibêjine dumu'l ferah, hêstir çavê te hatin. Ez û Babê Şêx jî me gelek carî digirîn. Yanî giriya giriya keyfê dihatin. Me bi serê wan ve moçî dikir û dikir û me hindek li gel vere dikirin Babê çavê şo me digotê her nekaniyê û û mor bikin û avê lê bikin û keyfa wan bînin û jin û hurmet û pelhilandin û merîfet. Belê. Belê mîrekan bîne çikê nav binemala mîre bêjîn. Gelek caran çi bi tuş ya dîtî çi li torên komelatî bi, çi li ragihandinê bitin, çi ser înterneta bitin, çi wekî dî li kot rûniştî bêjin. Rexne li we hate girtin ku mala mîre çû bi êziyan nekiriye. Belê. Ayê rast e we tiştek nekiriye yan jî tiştek we kiriye neyê diyar. Ha. Xwedê bi rastî mirov yanî tiştî zêde ket û kêm ket ew jî neyê cihê Xwedê bi rastî. Bes ez bawer dikim ha 38 Mela Mîra ewilî tehsîn vegê û pê re me hemûa jî herekê û hin jî qeweta xwe texsîn nekiriye. Ema êkî bê dibêjit em mueseseke kamil în an em wezaretek în an em quwe cewî ne me teyare û dibave heyne û em neçûyîne me şerî ev tişte jî me nebûye. Ev ji qeweta me zêde bûye. Bes dergehek nemaye ka me nequtayî. Dergehek. Ê ji hikûmeta, ji hikûmeta me ya kurdî û here hikûmeta binî jî û şiyûxêt ereba. Heta mîr bi vê pîremîra xwe ve çû Brîtanya, hikûmeta Brîtanya û melekiya Brîtanya hemû dîtin. Û zivirî babê şêx û du car ez bawer dikim çûne ni Papayê jî. Amerîkaya dûr bû biraziyê min ke Birîn kurê rehmetê birayê min e ew du sê careke şûna çûye Amerîka dengê Êzdiyayê gihandî. Bi xwedê tiştê ji wan jî hatî eve bûya. Ba dîtina te boçî ev rexne li we hate girtin? Yanî sebeb çi ye? Yanî ew şolê wek kidî xirek boçî pa ev rexne li we hate girtin? Tu zanî navê Mela Mîra jî ez ne ji Mela Mîra meselen dê xoş kînim na. Bes ez dayîmen çekê ez heqîqetê hicê dikim. Navê Mela Mîra gelekî ji wan jî meztir e. Navê Mela Mîra gelekî ji wan meztir e. Mela Mîra jî her aîleka boş e, rast e. Belkî îro roj malê xwe de 2000 nefer Mela Mîrayê tên. Li Iraqê û derve Kurdistanê û derve Ewropa û heta li Amerîka bê tên. Yê yê Iraqê jî wextê dibêjin Mela Mîra Mela Mîra. Mela Mîra yanî Kes kesê te çû mesûliya da jî nîne. Vêca meselen kî mala mîre te bihîstiye kî mala mîra wezîr te nebihîstiye. Du du dewrêt berlemanî wela Kurdistanê yek ji yek ne ê Iraqê ke mîranê me kurmavên kurê Xêrî Begê çoyê ke mala mîra û feqet çar sala jî Hazim birayê min li berlemanê Kurdistanê bûye. Wekî dî me çû midîr am nînin, me çû berleman nînin, me çû wezîr nînin, heta qayimqamek mala mîra nîne. Îca û dûrî îlam ne jî. Milet û mala mîra bi çekê dûrî êk bûn. Îca hindeka belkî meselen xêra min nediviya meselen dê bo wî axivî ba ewî jî kefte bin tesîra wî de û îlam jî beyna min û wan nebû. Em ê dûrî êk bûn jî. Ya tu bêjî bêjin îlamê tesîreke geleka mezin Mala Mîra kir ku gelek ji heqê wan kir neta diyar kir. Baş e Mala Mîra di gelek caran rexne ji hate girtin ku Mala Mîra kes neçûye Şingarê rojê ewil de ku bizan tirka çil wez'ê êzdiya hat çil êzdiyan hat. Hindek ji we seredana Şingarê kiribûn di wan ehdathê digerim da ku pêşiya sê piştî 38 ku ew jenosayda çêbûyî. Belê. Ez pêşiyê de ez bawer dikim piştî 38 bi zebit ez nizanim kujan roj bû bes bîdaya heyva neh bû ez û pîreka xwe çûn. Û 22 zelam gel min û çar tirimbêl jî min tişt belê bo miletê xwe bir belê bes Mela Mîra yê li van dera mayîn jî ê ku hey Koçek Simaîl nû li Elmanya feqirî ji Elmanya hat û sîlaha xwe ji rakir û ço wê derê. Kurmamekî min dihê cihêla niho mihamiya Rêzan ew ê li wê der bû jî. Her ni Qasim dir bo bû. Piştî xisûsen çekê rê xweş bû jî Mela Mîra gelekan serdan kirin. Bes Mîr Tehsîn te dît î mezin a ew neçû bi ca andarê ser wî axiftin te te girtin. Belê mîr bêjîn lijna îstîşarî weye heyî. Belê. Ev lijna îstîşarî gelek care xelkê me Şingarê rexne dike ku kesê Şingarî tê de nîne. Şingarê hatiye pişt guh havetin ji wê lijnê yanî endamekî wê derkê. Lijna îstîşarî kê pêk hatiye meselen êzê Şingarî tê de heyî yan ne? Ew yê te meqsûd tu dibêjî ew mecmûeke bi rastî li 97ê wextê mîrî ev heya îstîşarî çêkirî bi xwe got akademî bin û museqef bin deharî me bikin wekû em meselen bavê şêxa Cumedîdîna bo siyasetê bo ewê ew hatin tewî. Tewî hatin û heta roja îro jî kesî qisûriyek ji wan nedîtiya. Belê par gelek rexne li wan tête kirin ku gelek cara dibêjin ew bi rastî jî bêtem çike serîh bîn gel te jî dibêjin ew hincî hizbiyatiyê dikin êziyatiyê nakin. Eve eve tiştê herî muhîm ku îro ke bijîn xelkek behs biketin. Divêtin Rastî jî divêtin Mîrê Êzidiyan Babê Şêx bit, Mîrê Êzidiyan bi civata ruhanî bit, ji aliyê siyasetê ve bêne dûrkirin. Belkî wan hindek kes hebin, misteşarê siyasî hebin. Misteşarê bijîn civakî hebin, misteşarê aborî hebin, iqtisadî hebin, misteşarê îctîmaî hebin, her çî bitin. Elmuhîm wan de kes hebin ew van karara bin. Belê wekû biryar yanî bêjîn mala mîre mîr babê şêx civata ruhanî divê tim misteqil bin niş hemû tiştî. Êzdiyatî tinê bikin. Lê wekû ew bêjin xelk dibêjitin Gelek kesê heyî di vê lijna îstîşarî de, di lijna bijîn civata ruhanî de ew hincî hizbiyatiyê dikin, êzdiyatiyê nakin. Belkî hindek biryara ji cihê xwe hizbiyatî weldigirin. Û bo zanîn şik ku ez bêjim ji hemû hizba ji wê wan de heyî. Wekû heya îstîşarî bi rastî te pîsyar kir ji hemû layane şûî ne Partî ne, yeketî ne, bê ferq û cudayî û belkî hindekê misteqil jî wê tê de ser esasê êzdiyatiyê yanî. Me mewzû wextê bi te mewzûê şolekê li gel mîrî dikin ciwamêr bije nizam eve re'yê te ye qetî cûs Ev ê şari'ê ne ê şari'ê ê şari'ê ev hindek tişta pê hesiyabin ez nizam bes mewzû wextê mewzûê me yê Te tiştekî dî ku te got mîr û babê şêx û diviya êzidî bin meselen berî hizbî bin. Belê. Weş weş nedîtiye êk meselen mesûliyet leqan e mîr û babê şêx. We nedîtiye. Bes kî yê tu li cewekî tu nûneriya miletekî bikî her dê tu biçekî bi mane xweşiyê siyasetê. Yanî no tu yê li Kurdistanê. Kurdistan e û hikûmeta me wa tê de û filan. Qabile ez yanî dê dê bi me eksî teyarî çawa? Yan ez dê her û her daxwaziyê jê kem bo miletê min tiştekî bikin. Înca ferqek wa heyî meselen heke mîr an bavê şêx mesûlekî mubaşir yê hizbekî bit, yê leqekê, yê malbendekê, yê meselen filan. Û ferqe jî îlaqatê twanit baş bin bo xizmeta Êzdiyatê. Belê mîr elaqat bêjin ferqe ku gelek carê jî min rêz bo mîrî heye. Înşallah Xwedê emrê hezar salî bike tu siheteke baş bide tê ewî babê şêx. Lê gelek cara jî ew rexne tê de kirin ku ew kesanê di lijna îstîşarî de hindek biryara ser wan ferz dikin. Tiştekî wiha ye. Biryarê hizbî ser wan ferz dikin. Bawer ke nizam ba tu dijî rayê şer'ê bes ez şer'e belê belê mutabi'î bikê nizam. Nizam ez xwedê ez seva belkî 2003 û ehzabên me yê Kurdî mewcûd in û xizmeta me wa kirî û em jî xizmeta wan dikeyn bi wijdan bi edalet ew birayên me yê dî jî wekû endamê heya îstîşarî min ev Yanî min zêde nedîtiye gel wan. Bes heke ciwamêra karê xwe yê hizbî biket qisûr yek ma. Na ew karê hizbî ferqa ket karê xwe bêjin cê xwe de biketin meqerê xwe de biketin. Çi êketî be çi partî be çi şuî betin. Ew di meqerê xwe de hizbiyatiyê biket ferqa ku bêtin ew hizbiyatiyê bîn te cihekî taybet bi êziya be meselen civata ruhanî an lijne îstîşarî. Xwedê ez bêjim sedî sed ne yanî Karê hizbî neynayet meselen karê êzîdiya de yanî karê xwe. Çenku tiştêt metlûb ez gelek carî li kombûnê wan hazir me tiştêt wan tiştêt êzîdiyan çî bikeyn çî nekeyn ew wekû miseqef in û şehadat wê tên filan û herî mîrî û babê şêx û meclisa ruhanî dikin wekû nivîsandin wekû şêwerdarî belkî bêjî bi kurdî ev mewzû ene yanî mewzûê yanî meselen me wê tên yeketî ne me wê tên partî ne me wê şûî ne. Yanî ne hizbê xwe neyne di vî mewzûî de. Nizam bije pa verayê şer'ê jî mirov. Belê şer'e bêjin. Mîr eke bêjîn wekû binemala mîrî weke mala mîr Tehsîn Beg we çî pêngav habetîne ji bo rizgarkirina wan qeç û jina ew ê dimayîn no destê DAIŞ de we çî kiriye yanî tiştek we kiriye we hindek rizgar kirîne bi rêya xwe bi rêya eleqatê xwe yan jî çî pêngav we habêtiye bo rizgarkirina wan. Xwedê eve pêsyara te ya berî noke bû. Dergehek nemaye ke nequtay. Heta roja îro jî berdewam in jî. Em ê dibînîn kîşk û jinê destê wan de xwişk û kîjêt me ne. Dilê me jî sotiye wekî malê wan belkî navê te bitir bes belkî wekî malê wan. Bi îlaqe de axir şî berî Tehrîr bû ev aliyê diyê ye vî aliyê Mûsil. Aliyê dî hêj dirust herir nebû. Ez û mecmûeke li gel min bû. Ez reîs wefd bûm. Ez wê çoy min şerî de çûme Mûsil. Hadî Babê Şêx li gel min bû. Stad Elî Emer Geb'ul gel min bû, zabitekî me yê Êzîdiya gel me bû, tertîbek bo me çêkir, navê wî Rexdan e, Rexdan Mado. Belê. Tertîbek ciwa me re çêkir, qaîdê wê de Ebdulxenî Esedî bi timbêlê dixwe û bi hîmayetê çengû hêj telqe dihavêtin û cemaete mewcûd elhemdulillah sax in jî û derara û şaria wan û kes nemayî û belkî kitinê DAIŞa di mala de jî ehma ta geştine Ebdulxenî Esedî jî û me ev daxwaziya xwe wa jê kirî destê xwe singê xwe de got înşallah û yê diherr kirîn jî gote me filan û filan û filan û got înşallah zî berdewam jî. Belê Mîr eka em bên pirsiyarekî ji te bikin ya şexsî. Ev rexne gelek li malê bîre dihate girtin berhingî. Lê wext û bêjin Ismet Tehsîn Beg keftiye di gorepanê de, keftiye di vê sahê de. No ew rexne kêm bûye û xelkek bînînge xwe tu rê tu rê komelayetî di Facebookê de jî di înternetê de jî piştevaniya te diketin. Te çi kiriye, te çi pêngav havêt heta ku xelkek wisa li te kom bit û piştevaniya te biketin? Ez supasiya hemû dikim. Ez jî wekî yekî mala mîra me. Belkî min ne zêde şiwan kiriye. Em mala mîra hemû birayetiyek in rastî. Berî niho te got bo çî ûn û meselen yanî daîmen rexne ye. Min got ew rexne kêm îlam e. Hemû êzdî çekê dûrî yek bûn. Wextê nêzîk dibûn jî me jêk fehm dikir. Te dît malê Tosa jî malê wekû mala mîrî û malê Tosa yê Erîq emrê wan bi tiş 700 800 salî daîmen yanî îtfêrî pêşwaziya xelkê ne û xizmetê bikin û ne muesseseke meselen ji nişkê de bêt musewirê li vê derê û êk fêrî protokolê şolê biket û etekêtiyatiyê filan filan. Yanî tu bi tabi'ê îctîmaî û eşaîrî lê birêne em ê hosayîne. Ji heke me jî bi xwe em ê şareza bayîne li ewil de çiyê çi ji mala mîra tişte kiriba îlam kiriba û ew kiriba fayde dê me hemû ava rastî. Bes bawer dikim herêkê qeweta xwe çiyê mala mîra hincî qeweta xwe texsîr nekiriye qetî cûs ya min nizam ya min Bijîn ku para bitir mîr esbat bijîn para bitir demê tu li qesrê an ku mala mîrî pêşwaziya xelkê dike em bînî bitir yanî gencê me seredana te dikin. Belê. Çi xwendkar bin, taleba bin bêjîn, nesax bin, êkî mihtacî bitin. Yanî para bitir em bînîn genc têne nikta. Lê bi rastî jî heka wekî dî ji wekî hindek kesî dî heka lê koçkê bin em nabînîn ku ev qerebalixa van gencan yanî tête wê derkê ew bi çi zivatin yanî tu wekû xwedanê wekû kesanekî êzdî xizmetkarê êzdiyan jî wekû binemalên bîrazên tu xwe hesab nakî mezin ku xwe mezin kir ser xelkê. Wecel zamka nadra we de mesela ez î ça me dî çan û zan pê tehlîlê li nikwe bes bi rastî ez ez Tiştekî berçav e belê belê Facebookê jî diyar e mefhûm e mefhûm Para bitir xelkek seredana te diketin yanî bitir îhtirama te dike bêjîn û bitir piştevaniya te jî tê de kirin. Ev tiştekî diyar e li ser torên komelayetê Facebookê û înternetê diyar e. Belê belê min îhtîkaka xwe li gel mujtemeyî gelek wehey berî van çar sala jî Birader û dost wekî Êzdiya gotî axretiyê min zor û zav in û berî niho jî ez şolkar im. Şolkar im. Du sê new şoleka dikim meselen babê min deh tixarê de. Wekî kesekî adî bi xweşorî tê. Belê elhamdulillah ji Xwedê. Pê gelek mirtah im jî rastî. Wekî dî bo min şerefeke mezin e jî ez xizmeta mala babê xwe bikim. Mala babê min Ke mala mîrî bi xêra Êzidîya em hinda mezin bûn. Ke mîrê di Êzidîyan e hazim te dîtî nesax e. Ez vê xizmetê bikim hema 20 sedê emcadê di mala mîrî hemûyê diyar bikim. Maka te got mala Tehsîn Beg mala mîrî xirek e. Te got mala mîra Tehsîn Begê ve ye diyar e. Kîş me yê xîretê bikêşit û bo miletê xwe xizmetê biket û xwe bi çemîn û di serê xwe kin diket serbilindiyan ne serketî. Ez xwe salet rêdim. Îca diyar e şare bo min mirtah bit alem. Diyar e bi zimanekî xweş tu gel xelkê xwe diaxivî. Bînî seredanê te di nav kampa de jî berdewam in. Seredana te bo misteşfeya bê nexweş berdewam in. Her kesekî pê tibî harîkarî kê bete em bînî ku tu yekser destê harîkariyê digehînî. Ev jî bite ez bêjim egerê wê çend û kîroka piştevanê te gelek hebin û her karekî bikey xelkek piştevaniya te bi ser biketin. Xwedê ez ji Xwedê memnûn im Xwedê û Rebbil Alemîn wan jî bisitirîn ez herî di xizmet de me û ez înşallah dê herî berdewam bim jî. Beseke vê vê jî baş e wekû îlham baş e gelek baş e. Ne tu zanî ez yek ji wan im ez tiştekî bînim ez rastî ez derê dixînim û ez nerastiyê jî derê dixînim. Berîngî ji min re gotiye te tu çend van karê tosa bike yê baş ez wekû îlamiyek ez ê her piştevaniya te kim lê alê dî ve min gote te jî min diyar kir bitin ku xelateyekê jî bikî ez dê pêşiya te sekinim. Xwedê ez bawer dikim ev Teşcîa wekû bo min şexs çêdibit. Ez bawer dikem ez çekê dûrî siyasetê me. Ev tiştê herî giring e xelek behs ketin ku mîr Esmatî dûrê siyasetê belkû nêzîke miletê xwe yê bitir. Yanî ez îctîmaî me û rastî jî hala însanî tesîrê li min diket belkî divê min nazik e bi çekê. Çawa ez hiş piçûkê xwe dikim Ez piçûkê di êzdiya hemûyê dikim, bînim birayê din biçûk û Xwedê bi rast jî ez ê însanî me, ez ji piçûkê dinyayê xirê dikim û ez ji hemû xelkê ji kesê aciz nabim rastî yanî. Gelek caran ez çê bi rast yan niqte ji bitin ku mîr dibêjte Îsmetî babo her tiştekê qasê de hindek dirayê pêle bo mêvanek tiştekî bêtin ku dema Îsmet mîrek dimînitin yanî ku qasê xalî diketin hema dete her kesekî bêtin. Epa Mîrî bi dilê xwe ya ciwamêr wî yê kiriye xêr û em jî xizmetkarê wî ne. Înşallah ew dê serbilind bin. Înşallah em jî dê berdewam bîn. Sax û selamet bit înşallah bo miletê Êzî xaka. Xwedê ji te razî bit. Mîr em ez bêjim em demê me ji domayêka tu heval dibêjin heka axfina te dumahiyê bo Êziyan çi hêbî jî. Xwedê ez ji Xwedê û vî deriyê Şîxadê dixwazim Êzîdî rojekê ji roja Musteqir bin, musteqir bin li welatê xwe. Ne ez dibêjim ji Elmanya bizivirin. Her kesan hur e bi vî mewzûê xwe jiyana wî pî ve girêdaya. Mîr Tehsîn xwe negotiya te dît belkî te lê rênî bi gotê tu li gel hicrê negêjî got niqarim çi bêjim çeng wextê ev firman çêbûyî min çû teyare û dibabe nebûn sarî miletê xwe bikim. Ez jî gelê bes min diviya Axa me û em kurê di vê axê ne û em kevîntirîn êkîn li vê axê û Êzidî gelek dikevin min nevê şiûrê hindekî dî ez bişkînim bêjim pa Êzidî filan e û bêvan e filan. Êzidî koka vê erdî ne vî welatî vî welatî eve welatê me ye. Min gelek pê xweş e îstîqrarek û emnek û serbilindiyek rojeke ji roja Berî mirinekê ez bibînim Êzidî jî ser bilind e feqet. Înşallah herî sax û selamet bî tu şêx. Gelek spas bo te û vê derfeta te dema ku demê xweş te terxan kirî bo vî babetî û em tiştê girêdayê pê ziyetê ve. Gelek spas bo te ku tu mêvanê bernameyê mor kirin bûyî Mîr Esmet Tehsîn Beg. Spas hûn ji gelek xêr hatin careke dî vî cihê muqedes û ez xizmetkarim bo we her wextê. Gelek memnûn spas. Belê bînerê hêja li hêrkeşim hatine dimaye vê xelekê ji bernamê mor kirin ku heta çarşembe kedî mêvanekî dî li vî cihê pîroz bimînin xêr û xweşiya be.